Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di Qur'ana Pîroz Sûrê Qelem ayeta 48 de beyan kir ji me re got, Estaizu billah. Fasbîr li hukmî rabbike. Îdî tu ji bo hukmê Rabbê xwe xwe ragire. Û wela tekun ke sahîbil hût. Tu nebe wekî xwedanê masiya. Xwediyê masî. Îz nada we huwe mekzûm, wê dem bi derd û kul gazî Xwedayê xwe dikir. Di vê ayeta han de Rebbê Alemê got sebir bike û nebe weke xwediyê masî, xwedanê masî. Kî ye ev xwediyê masî? Malûm e di vir de xwediyê masî ku di Qur'ana Kerîm de di gelek ciya de jî derbas dibe, ji vê meqsed Yûnus aleyhîsselam e. Yûnus aleyhîsselam di Qur'ana Kerîm de weke ku di vê ayetê de derbas dibe, Sahibul Hût ya jî Zennûn ew jî navê wî nakê ye. Yûnus û di hedîsa de jî Yûnusê kurê Metta derbas dibe. Di vê ayeta han de Rebbê Alemê behsa xwediyê Hût dike, xwediyê Hût ku ev jî Yûnus aleyhîsselam e. Hût di zimanê erebî de erê tê mana masî lê belê ev ne ku ji bo xatirê ku em bêjin navê wî masî ye jê re gotiye hatiye gotin hût. Di zimanê erebî de masî semek e. Ev peyvika hanekê çima hatiye hatiye navdayîn li masî, peyvika hûtê? Ji ber ku Peyvika hûtê mana wê em bêjin netêrxwarin e. Yanî çiqas bixwî jî ku tu têr nebê ji wê re tê gotin hût. Îca malûm e îro ilm û fenna îro kufş kirine ku masî jê re têrxwarin tune ye. Têrê masî dixwe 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 carna em bêjin dev ji wê xwarina xwe berdide Ji ber sebeba ku dev jê berdide ji ber ku çijî dibe. Ciyê ku bixwîne na bixwe namîne. Tê carna ev bêjina akvaryum. Tê ev wisa ewkê ji cam têne çêkirin nava wê ji avê dixine dixine jê jê re tê gotin akvaryum. Ji têrî malûm e masiya dixine de ji bo xatirê ku em bêjin li mala de xelk xwe ji we re temaşe bike. Wisa masiyê Reng û reng dixin navê de masiyê delal. Êdî carna hinek însanê ku bi vî îşî emel dikin van danûstandina wan dikin hene. Îca ew jî êm davêjin nava nava avê. Îca malûm e çiqas êm davêjine masî dixwê. Çiqas êm davêjine masî dixwê. Îca ê ku nezan bin hema davêjin hema davêjinê. Îca masî ewqas dixwe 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 dûrî huzura we diteqe. Hingê xweş dixwe nizane têr xwarin çi ye. Wek hinek însanê me ku nizanin têr xwarin çi ye ma dixwin û dixwin. Yanî ji heramiyê ji ew ka heramiyê Rabbê alemê me jî wa jî hîdayet bike înşallah. Îdî Rabbê alemê di vir de bêje xwediyê hût yanî xwediyê hût vir de mana masî ye sahibul hût jî Yunus ala nebîna û aleyhî selam e. Yûnus aleyhîsselam ew jî ji neviyê Yaqûb aleyhîsselam malûm e digihîje Îbrahîm aleyhîsselam. Di Qur'ana Kerîm de çend ciya de Rebbê Alemê behsa wî dike. Îdî Rebbê Alemê wî dişîne ji bajarekî re, qewmekî re, qewmê Nînowayê re, Rebbê Alemê ji bo xatirê wanekê dawetê bal dînê wî bike, ji evdîtiya evda, ji evdîtiya sanama wan derxe bixe evdê Xweda. Qur'ana Kerîm. Dema ku behsa Yunus aleyhîsselam dike di ayeteke dî de, estaizu billah, dibê we erselnahu ila mi'eti elfin ew yezîdûn. Dibêje me wî şande bal sedhezarî ya jî jê pirtir. Tê fehmê ku ew bajarê ku Yunus aleyhîsselam hatiye şandin jê re, ew bajar jimara însanê wan 100,000 bûye. Yani Yunus aleyhîsselam pêxembertiya 100,000 însan kiriye. Îdî ev bajarê Yunus aleyhîsselam Ev bajarê vêga Mûsil dibêjin jê re. Li ba Mûsilê li qeraxa Dîcleyê gundê Nînova ye. Di vir de em bêjin ev însanê ku di wir de dijîn Rebbê Alemê Yûnus aleyhîsselam herekî wan her wekî wan pêxemberê dî û bi pêxembertî ji wan re dişîne. Malûm e di Qur'ana Kerîm de qissa Yûnus aleyhîsselam di sê sefha de tê gotin. Sefha ewil ew e ku Yûnus aleyhîsselam ji qewmekî înkarcî em bêjin bêbawer re tê şandin. Û malûm e qismê di du wa jî ku Quran behs dike, îca ji ber ku ev qewmê hanekê îmanê naîne û ji te re bêjim pişta xwe dine dawa Yûnus aleyhîsselam. Yûnus aleyhîsselam jî bi şev û bi roj wan re dibêje, îdî ji ber ku îmanê naînin, Yûnus aleyhîsselam dibihite û radibe ji gund derdikeve. Beriya wê jî Rebbê Alemê dibêje, yanî ya Rebbî bevnek îmanê nayîn Rebbê Alem bê her ji wa re bêje, piştî 40 rojê dî ez ê ji wan re ezab bişînim. Îdî malum e beriya ku 40 roj biqede Yûnus aleyhîsselam ji Nînowayê derdikeve. Lê ji wa re dibêje, dibê dema ku rengê we zer bû win bizanibin ku ew ê ezab ji we re were. Îdî malum e pişt ev însanê han dema ku rengê wa zer dibe beriya ku 40 roj biqede poşman dibin tên îman tînin lê belê Yûnus aleyhîsselam li meydanê tine ye. Yûnus aleyhîsselam jî piştî ku ji gund derdikeve diçe ber qeraxa em bêjin behrê em bêjin çem li wê dirê li keştîkî li gemîkî siwar dibin dibe têne nîvê nîvê avê Barê gemiyê, keştiyê, giran e, dibê xwediyê gemiyê dibêje lazim e em yekî bavêjin avê. Dibê pişkê davêjin, qurayê dikişînin, dibê Yûnus aleyhîsselam derdikeve rabin Yûnus aleyhîsselam davêjine avê. Îca malum piştî ku tê avêtin nava avê masîk tê Yûnus aleyhîsselam diqurpîne û di zikê masî de dimîne. Malûm e îca pey re dua dike di zikê masî de, xeta xwe, qusûra xwe fêm dike Yûnus aleyhîsselam zella xwe, Rebbê alemê piştre wî ji masî derdixe û merhela paşî jî ew merhela ku Yûnus aleyhîsselam ji masî derdikeve û dîsa teblîxa xwe didomîne. Îdî malûm e dema ku Yûnus aleyhîsselam tê em bêjin ji van însana re Îslamê dibêje, wanakê gazî bal dawa wînakê dawa Rebbê Rebbê alemê dike, ev însanê han îmanê pê nayînin. Em bêjin guh nadine wî însanî û tevî malûm e Yûnus aleyhîsselam jî zana ku ev dînê heq e. Û Rebbê Alemîn pêxembertî jî şandiye. Di vê de tu şibhe û guman jî tune ye. He, lê belê ji bo çi îman naînin? Tey di heftiya dî jî me ji bo pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam me got ayetê derbasbûyî de. Tê Rebbê Alemê got ku ey Muhammed gelo tu tiştekî ji wan dixwazî ku ev însanan îmanê bi te nayînin? Tu kevine bin deynekî giran de gelo? Yan jî ji xeybê xeber nadistînin ku ev dîn ne dînekî heq e? Na, ê ji bo çi îmanê bi te nayînin? Îca Yûnus aleyhîsselam jî ya ev dîn dînekî heq e û ez pêxemberê Xweda me, Rebbê Alemê ev qas nîmet bi van însanan re kiriye. Gelo baş e ji bo çi ev însanan han îman nayînin? Malum her însan ehlaq û tebîetê wan e kê ne weke hev e. Yûnus aleyhîsselam êdî hew îdare dike, em bêjin Ji ber gotina van însana. Îdî Rebbê Alemê dibêje ji pêxemberê me re, dibe ey Muhammed aleyhîsselam îro tu jî ji teref qewmê xwe ve çawa ku qewmê Yûnus aleyhîsselam wisa teadeyî dayê de wek em bêjin em meyzênin û wa tu jî em bêjin vê teadeyî û eziyeta hanekê dibînî. Lê belê ti weke Yûnus pêxember ti neke, ti sebir bike, sebrê bikişîne. Malûm e sebir di Qur'ana Kerîm de Rebbê Alemê zehf peznê însanê sabir. Em bêjin ku semaxê dikişîne, Rebbê Alemê peznê wan e kê daye. Di Qur'anê de ez ne şaş bim ji hefteyê zêdetir, heftêh ayetê zêdetir Rebbê Alemê behsa sebrê dike. Û malûm e xisûsiyeta temamê pêxembera jî ev e ku sebir kirine. Û li meydanê kîjan pêxemberê ku Quran behsa wî kiriye, di meydanê ku ji teref em bêjin qewmê xwe ve te'deyî hatiye serê wî nekê û ev an însanê hanekê sebir kirine. Îca Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm Sûre Alî Îmran di ayeta 146 a de her wekî tarîfa sebrê kiriye. Mealen gotiye, gotiye gelek pêxember hene ku em bêjin henek însan ne bawermend bi wan re cîhad kirine. Em bêjin harb kirine ji bo xwe da dînê xwe da cehd û xeyret kirine û dema ku di vê riya dînê xwe da de musîbet hatine serê wanekê, bela hatine serê wanekê. Evan însanê hanekê sist nebûne, neketine zeafiyetê de û serê xwe jî netewandine. Ha, di dawiya ayetê de jî Rebbê Alemê dibêje, Xweda hij ji wan însanê ku sebir dike, Xweda hij ji wan dike. Wan însanê ku sebir dikin, Rebbê Alemê hij ji wan dike. Tevî malûm e tebîetê însana de meyla bi rehetiyê heye. Di îro gelek însan hene çima em bêjin xizmeta dînê xwe da nakin? Ê rehetiya xwe naberdin. Rehetiya xwe na îş û karê wan ke li ciyê em bêjin malê wan meqamê wan heye. Çima ew ê ew ê ew ê ew ê kêfa xwe xirab bikin? Ji bo çi? Ji bo çi? Yanî yanî rehetî ji însana re xweş tê. Yanî em bêjin tu bêjin mêrik di berîka wî de pere heye. Ji bedêla ku ew herê wî pereyî ji bo Îslamê, xebatê, feqîr, fuqera, yetîm û mesakîn û em bêjin filan û filan xerc bike, ew li xwe xerc dike, li xwe mesref dike. Ji te re bêjim yanî çima wê her em bêjin biba te bi şev û bi roj bigere, ew ê di nava li vîna xwe de, ciyê xwe de wê çima rabe her rehetiya xwe wê xira bike. Êdî ji bo vê yekê Tebîetê însana em bêjin wisa rehetiyê dixwaze. Rehetiyê dixwaze. Lê belê yanî tu dît piştî ku pêxembertî ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam tê ji diya me Xedîce re dibêje dibê ey Xedîce dibê êdî êdî wextê rûniştandinê qediya. Hew îca rûniştandin nema lazim e îca em cehd û xebatê bikin. Îdî malûm e em meyjen di di heyata pêxembera de ku Quran ji me re behs behs dike di heyata wan de em bêjin yanî sebirsizî tune ye, bêsebrî tune ye. Em bêjin mînaka vênekê tenê ev em bêjin Yûnus aleyhîsselam a nebî lê belê Evan pêxemberê tevbeka bi vî şeklî cehd û xeyret kirine, em bêjin semax kişandine, bi vî şeklî yanî nebihitîne. Nebihitîne. Te dît di mesela Nuh ala nebîne we aleyhisselam de dibêje seyid innî de'ewtu qewmî leylen we neharen felem yezidhum duai illa firaren we innî kullema de'ewtuhum liteğfire lehum ce'alû asabî'hum fî âdânihim westewû îlâ axir. Ayet Sûretê Nuh de dibêje, Ya Rabbî dibê min qewmê xwe min bi şev gazî wan kir, min bi roj gazî wan kir, min min bi dengê bilind bi veşartî min çi kir evan însanehan îman neanîn ya Rabbî. Felem yezidhum duai illa firara. Çiqa min gazî wan kir ev daweta min ji xeynê fîrarê revê pêştir ti kar neda van însana ya Rabbî. Yanî tu van însana îman neanîn. Lê belê Nuh aleyhisselam ku Rabbî alem bêje dibê dibê 950 salî evî pêxemberî ji wan re Îslam got. Lê belê ti carî nebihêtî. Negot îca bes e ya û 950 sal. Dibê Rabbê alemê ji Nuh aleyhisselam bêje dibê ey Nuh ev îmanê bi te naînin. Heta ku Rabbê alemê vê kelîma han vê cumla han ji Nuh aleyhisselam re nabêje. Nûh aleyhîsselam narûne, nabihite. Îcar dibêje wela tezîdî zalimîne îlla xesara. Tê dibêje dibê Rabbî la tezer alel erdî minel kafirîne deyyara. Îcar hênû Nûh aleyhîsselam nifira dike li wan muşrika. Çima jî Rabbê alemê dibêje ev hew îmanê bi te tînin ey Nûh. Te xwe helak kir. Te jî Rabbê alemê ji pêxemberê me re dibêje dibê dibêje ey Muhammed hindik maye tu xwe helak bikî ji bo xatir ku ev însan îmanê nayînin. Ca Nuh aleyhîsselam hindik mabû xwe helak bike. Ji Rabbê alemê got ku ey Nuh evan însanê han îmanê bi te nayînin te xwe helak kir. Ê doj vanekê bar de îca hênû Nuh aleyhîsselam nifrat ke li van însan bê ya Rabbî îca vanekê li ser rûyê erdê vanekê nehêle. Îdî sebir xusûsiyeta temamê pêxembera ye û pêxemberê ku dawetî Îslamê kirine qewmê xwe. Evan pêxemberê han digel te'deyî û eziyet dîtine, surgun bûne, koçber bûne, penaber bûne em bêjin. Lê belê ti carî terka dawa xwe nekirine. Îro jî, îro jî eger ji bo dawa xwe da bela werine serê me, musîbet werine serê me, em terkî welat bibin, em em muhacir bibin, em penaber bibin, Çi were serê me jî lazim e em jî muxatebê vê ayetê ne ku Rabbê Alemê ji pêxemberê xwe aleyhîsselatu wesselam re dibêje Fasbir li hukmî Rabbîk yanî ji hukmê Rabbê xwe re sebirê bikişîne em bêjin ji bo hukmê Rabbê xwe xwe ragire yanî haşa nebe weke weke em bêjin însanê bê sebir ya di vir de mînaka Yûnus ala nebîne we aleyhîsselam dibe dibêje Yûnus wisa kir nebî nebî gotî jî weke wî bî tu weke wî neke neke yani Rabbê alemê ji vî halê ha neke nerazî ye got pêxemberê got wezîfa wî nake em bêjin dawet û teblîx e Terka dawet û teblîxa xwe bike û here, Rabbê Alemê ji vî halê han nerazî ye, bije ey Muhammed aleyhîsselam tu wiha neke. Ji ber ku malûm e Muhammed aleyhîsselam erê çiqas muxateb e, lê belê ev xîtaba han heta roja qiyametê ji temamê dawetvanê riya Xweda re, temamê alima re, dawetçiya re ev xîtab bi teva re ye. Yanî ey wan însanê ku ji bo dawa Xweda xizmet û xebatê dikin, hûn sist nebin, hûn mehzûn nebin, hûn bêsebir nebin. Ha em bêjin gelek însan hene yanî em bêjin encama xizmeta xwe nabînin em bêjin ku ka tiştek yanî em bêjin wek em bêjin dixwazin ku pê re pê re em bêjin dewletek Îslamê bê avakirin. Yani ew neke ne îşê me ye. Ew ne îşê me ye, ne karê me ye. Karê me, îşê me xebat e. Ku em xebatê bikin, ew îşê ku ew dibêjin ew wezîfa Rabbê alemê ye. Tu bêje, tu bêje, tu bike wezîfa te ew e. Ha Rabbê alemê ji me re nesîb kir em ê em ê hemdê Rabbê alemê bikin. Nûrun ala nûr. Nekir jî ev neke ne îşê me. Em ê wezîfa xwe pêk bînin. Ku Rabbê alem wezîfek daye me dawet kirina bal dînê wî ve em ê vê bikin. Ha eger ku Rabbê alemê ew roj nîşanê me nedan jî ji me re gereke ne xem be. Yanî heyata me tev jî wiha derbas bibe lazim e em sist nebin, em mehzûn nebin, em nebihitin. Ji bo vê yekê ye Rabbê alemê di gelek ayeta de evan însanê ku wisa sebirkêş in Qasdê wan dide di Qur'ana Kerîm de ku em bêjin wesfê wesfê wan dide ji ber ku ev ehlaq û meziyeteke zehf bilind e li cem Rebbê Alemê. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatine dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê xwe da bin em ji we hêviya dua dikin. Selam aleykum û rehmetullahi we berekatuh.